Dema we xweş temaşevanên hêja. Ez ê dîsa axaftina xwe ser Mem û Zînê, destana Mem û Zînê berdewam bikim û Bika eger ez karibim ez ê dema vê îro axaftina xwe de ser hev de bîm. Eger na em ê dîsa dîsa ser wê mijarê bisekinin. Gava ser zargotina Kurda ez diaxivim bi giştî Û bi taybetî Memûzîn, Memûzîna gelêrî, ez bê hemdî xwe berhevdanek ber min çêdibe. Ez berhev didim berhemên folklorî ê me gelek naskirî tevî piyeseyên ê ê drama ê xemgîniya mezin ê Shakespeare ku dinê nas dike, dinê pê firnax dibe ji wê ku çiqas bi çi zimanekî hunerî mezin, bi çi Sujê û bûyerên ku dilê meriya dihingivin evana hatine naskirin û ê me jî gelek tişt dubare dikin. Îcar tu wexta dizanî eva gelêrî ye dubare kirin gelo nek wekî ji miletê me xwest xwendewar e ku wan nivîsên Shakespeare ji wan re nas bûye, ew ew însanên ku bi xeyset, xuyatiya xwe û evîn û başî, xirabî, mêrxasî gelek ciya ve aqas mîna hev in tu ecêb dimînî. Hetanî ku em bêjin du sê çar ew hene tu hiltî hiltî Otello. Ku Otello bi xwe mirovekî rohilatî ye bi xwe xeyseta xwe ve û ji me ew ê ye Maroko ye. Mexrîbî ye divê. Tu hildî Hamlet. Hamlet e ku dê mêrê xwe dide kuştinê û destê birê mêrê xwe mêrê xwe dide kuştinê û zara zar Hamlet vê yekê pê dihese û mezin dibe heyfê derdixe. Ya Otello min got ewa bi hemberî kirin tevî Mem û Zîn sifeta Yago û Bekoya van. Tê bêjî ji dêkê xuliqîne yan jî sifeteke ku bi çîrokî û neqilkirinê gihîştiye Îspanyayê û ji wê derê jî gihîştiye Shakespeare. Hela ewa Shakespeare jî gelek ewa minaqaşe heye, dîskusyon heye ev evên pasajên bûyerên Rohilatê gelek ewa wî de cî digirin. Yan jî Romeo Julieta Lelû mecûma me û yê dinê yê dinê tu hiltînî. Em em ji vê berhevdanê bêjin wekî dramaturgiya drama yanî ew ê xemgîniya mezin ku wê derê heye vira jî em dibînin û ne carekê ne du dar ne sisya. Ew fêlbazî ku Yago û Beko dikin ew bîna hev in. Bi gilîkî ew ji vê berhevdanê hurmeta min ber zargotina me gelek mezin dibe. Ez serbilind dibim. Ez dixwazim bikim qîr. Wekî kevirê kevirê yaqût û zêr, zîv, cewahir hê ji erdê dernexistine, gorî hêjatiya xwe paqiş nekirine, raberê dinyayê nekirine. Edebiyata me, folklora me dinya nas nake hê. Kê ku zimanê me zane qîmet dike lê nizane. Eva fikrek bû ku wisa min dixwest we re para vekira. Mem û Zîn ku min nivîsiye û Ordîxan ve me nivîsiye çend şaxê wî. Ez bêjim wekî me nivîsiye ji zarbêjên ku ji Ermenistanê bûne. Şaxên ku nav me de bela bûyî bûne. Berî hingê jî dîsa çend şax hatibûn çapkirinê ne ji aliyê me. Û berhemên ku me nivîsiye li Yêrêvanê ku gihîştine me ji nava ji welatê Bişêriyê, ji Merdînê, ji Qamişliyê bi destê wan Ermeniya ku zimanê wan e zikmakî Kurdî bûye. Ên ku Ermenî nizanbûne Kurdî xeber dine. Ji wana re li Ermenistanê digotin Kurdaxos û hinekî jî ew hebû tê de yanî qar hebû wexta digotin ewana eciz dibûn yanî Kurdaxêv. Lê em bi hêjatî bêjin camêrana evîndarê ê ku kurdî zanbûye evîndarê zargotina kurdî ye. Zargotina kurdî ye û gava ewana salên çilî pênciyî vegeriyan Ermenistanê me bi riya wana Xwe gihande zargotina ku li Kurdistana Tirkiyeyê hebûye û ji me re veşartî maye, dûr maye. Camêrên camêrê wisa navan de hebûn ku Me re digotin kêfa wana dihat wexta me dinivîsî. Carekê min ew çîrok kire kire nivîsek jî kitêbeke xwe ew kir Îsê Vartê û Hanyan Îsraêl rema li gora wî be ê we miriyê we gişka jî be. Hatibû mala me Kurdiyê pê pêvatir tişt nizanbû. Gava mala me hîn bûbû ku ye êdî tim dihat me jê dinivîsî, digot binivîsin. Carekê havîn bû, digot, digot, digot ez û Ordîxan va me berhev ew dikir. Digot xwe diguhast, dinivîsî û havîna germ bû cem me, xwedana wî jî diçû. Ê me jî em westiyan. Îcar min got Ordî Xan tu binivîse, wî got tu binivîse, camêrî got werin, werin, werin. Werin ez zanim hûn westiyan e lê heyfa wan cewahirana herin winda bin. Ez ê çîrokekî bêjim. Û got ça du bira nikarin zevî mezin bûye ji bavê gihîştiye nagihînin bidirûn, divê hêsa ye were em agir berdin jê xilas bin. Ku ew cewahir in, ew zevî ne, agir bernadin werin xwe bêşînin binivîsin. Ya ez vê yekê tu cara bîr nakim û zarbêj wisa xwe amade bike bêje binirxîne çiqas hêja ye wekî winda nebe. Wî Memûzîn min re got, me re got. Min û Ordîxan me nivîsî, destnivîsa me her da jî wekî me nivîsiye heye. Tenê destpêbûna wî ku belkî Kurdê me yê Tirkiyeyê nas dikin lê ji me re xerîb bû weqas bala min kişand wekî min dixwest bixwenda. Wesfê bajarê Muxurzamînê dide. Birca bavê Memê. Divê bin çi hûrgilî ber me ew xanî disekine. Bajarê Muxurzemînê bajarekî mezin e, gelekî giran e. Ew bajarê hanê li ser 366 kûçan e. Her kûçekê li ser 366 mihelan e. Her mihelekê li ser 366 minaran e. Her minarekê li ser 366 malan e. Qesr û qonaxê Alan Paşa li ser çar lengeran e. Du lengerê wî li orta behrê ne. Du lengerê wî li serê çiyan e. Ew qesra hanê li ser çar tebeqan e. Her tebaqekê li ser 666 odan e. Her enîşkê qesrê kevirekî aqût û almas tê de cî dane. Ev kevirê hanê şewqa xwe dide orta behran e. Her odekê sê katib tê de rûniştî ne. Li ser kursiya destê wan ser masan e. Qelemê wan bînanî jehra meran e. Rojê hezara digirin, davêjine hepsa û singdana û 500 li hepsa berdane. Eva jiyana wê qesrê, sifetê wê qesrê, mezinaya wî giş got. 366 simbolîk e helbet em fehm dikin. Lê xuya dike wekî pir mezin bûye û gelek xweşik bûye, gelek zêndî û zengîn bûye. Zimanê destana Mem û Zîn taybetî ye. Taybetî ye wisa jî dawiya poemê. Min tiştek texmîn kiriye ku zargotina me de poemên destanên ku bi tragîk xilas dibin û gelek xemgînîkî mezin e. Ev melodiya bi kîjanî dastan distran distrên digihîjine dawiyê, ev melodiya têrê nake. Melodiya xemgîniyê başqa ye. Ez çend nimûna bînim. Destana Siyabend û Xecê Zerê. Destan çîrokî dibêjin, destan distirên, lê gava digihîje êdî ewa diyaloga hevra xeverdana Siyabend û Xecê Zerê berê mirinê, melodiya wî tê guhastinê. Ew êdî trawr, dengê zengilê trawrê ê mirinê xemgîniya giran dide ew zengil. Em hildin ya Têlî Hemze. Navekî dinê jî poyê me heye Alî Qarja dibêjin. Ew yê Serhedê ye. Têlê Hemze diçe xarja xwe ji girtiyê nava girtiya derxe xilas dike. Mêraniya xurt dike xilas dike. Lê yekî merivekî pîsî ne hêjayî tirsonekî Tifingekî zengorî hiltîne di pişt dîwêr disekine gula berdide Alî Xarze dikuje. Îcar vira dîsa şîna şîna ser ser Alî Xarze Têlî Hemze distrê û Alî Xarze jî bersivê dide divê xalo tenê tu nehêle wekî cinyazê min vira bimîne destê van Nepaka. Demek melodiya ya Mem û Zînê jî tê guhastinê. Ew dîskusyon tu dinêrî îdî berhev didin Memê û Zînê ewa ke hewce ye wekî bi melodiyeke taybetî bê wekî xelk ber vê bûyerê hêsira bibarîne. Ewa kulmînasyon e, ewa ewa nuqta bilind here bilind e ku ji wê derê êdî rê tune. Eva taybetîkî zargotina me ye û di wan ewa de jî. Yek jî ez dîsa ji Mem û Zîn derbas bim ya Memê Eyşê ye. Belkî ez Memê Eyşê bikim mijareke dinê. Mijareke dinê ku ez timê ku ev ev şirove dikim ez heybetekê min digire ji ber wê ez bihêlim başxe bêjim. Mem û Zîn personaj hene, sifet hene. Sifetê mêrxasiyê hene. Şîrhelaliyê heye nav wan de, merdiyê heye. Evîna ber evîna mezin wana bûka xwe diyarî didin. Evîndarê ku jiyana wî berdewam be bûka birê xwe Qere Tajdîn dibêje tu hêja yî. Sifeta Beko heye. Ça fêlbaziya dike, çiqas fêla dike axaftina we wî. Şêrên yanî bendên ku bi şêrkî tê gotinê çiqas fen û fût hene axaftina wî de. Çi zimanekî dewlemend e. Tu hiltînî jina Qere Tajdîn. Wekî dibihê jiyana Memo xeterê dane û mêrê wê mêrê wê gotiye mal bişewitîne, her tenê bêşîka zarokê derxe û çi heye qesr û qonax bûna oxira Memê bişewitîne û navêja mêrê min dîn bûye. Û hên zêde dike, hê zû dike wekî bişewitîne. Tu hiltînî kela dê û bavê Memê ku kurê wan î tikî tanê berdide text û tac, diçe riya xerîbê çûyîn nehatinê. Hezar tişt. Yanî Mem û Zîn baweriya min heye ku hê hîviya lêkolîna mezin e. Çimkî divê evan taybetiyên ku pê re heye Bê xuyakirinê, bê şirovekirinê, bi zimanê zanistî, bi zimanê zanyarî û zimanekî edebiyatî. Em borcdarên wê bikin. Eger silsileta min negihîje ê ku tên bi zimanê kurdî ew lêkolîn Bi tercuma na, çimkî axaftinên ku vê poemê de heye gerekî bi kurdî deng bidin. Bi tercme paşê bikin. Çimkî şîrê havêna zimanê kurdî di van poema de tercuma de wê winda bin. Dema xatirê we, ez dîsa xatir ji we dixwazim. Dem dibuhire ez jî texmîn nakim axaftin pir e. Ez dixwazim Mem û Zîn meriv dikare gelek ser wê bisekine. Em vê jî wek em bêjin em hatin bayekî hênik hat me ser bîn xwe nava germê û ew ê xwe hênik kir dilê xwe û em derbas bin heta carekê din ê.